بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gelî xwişk û bira, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ew ê tîn li vêrê hazir û her wesa ew ê di guhdariya me ji dikin, rêz û silav di Xwedê Teala li ser we bin, li her cihekî hîn lê bin. Babetê me eger Xwedê Teala hez bike bi rastî babetek gelek giring e. Hemî Bosirman mihtac in. Çi jin bit, çi zelam bit, çi kur bit, çi keç bit, mezin bit, biçîk bitin bi rastî hemî mihtac in. Ew jî bi nav û nîşanê wacîbûna nehwe ma emerana Allahu bihî. Aleykum selam rehmetullah. Me ev namêlka henê helbijart eva ku Şêxul Îslam Muhemmedê Kurê Ebdulwehabî Xwedê Teala rehmê pê bitin bêjitin wacîbûna nehwe ma emerana Allahu bihî. Bêjitin erkê me wacibê me ka çi ser me wacib e çi pêdiviye derbarê ew tiştê Xwedê Teala Ezze we Cel emrî me kirin. Ê emrê pê li me dikirin. Tab'an di Qur'anê de û her wisa di sunneta Pêxemberî de aleyhî selatû weselam te dîbînî gelek cara Xwedê Teala Ezze we Cel emrê li me bisurmana kirîn û her wisa beramber vê çendê nehî jî kir me kirîn û Pêxemberê Xwedê jî aleyhî selatû weselam. Bo nimûne Abdullahê kurê Umerî Xwedê Teala jê razî bitin Dibêje, Hege te gulê bî di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala Ezze we Cel got ya eyyuhellezîne amenû bijit baş guhê xwe bidê. Bijit ew baş bizane an emreke Xwedê Teala dê li te ke da tu da tu bi cih bînî an nehyeke Xwedê Teala Ezze we Cel dê yanî nehya te kitin bo hindê da tu xwe jî dîr bêxî. Îca bi rastî gelek ewamirê Qur'anê û sunetê de hatîn. Belê ji berî em biçin ser babetê kitêbê Destpêkê pêdivî em bizanin ennallaha ezze we cel lem yexleq hazel xelqe batila. Xwedê Teala ezze we cel ev mexlûqatê tenê ne hema wisa çêkirine ji qestê û batilî û bê mene û bê çi tişt nexêr. Belku Xwedê Teala ezze we cel bo meqsedek mezin em yê çêkirîn ew jî melûm û aşkera ye ku wek çawa Xwedê Teala ezze we cel dibêjit wema xeleqtul cinne wel inse illa liyebudûn. Min mirov û ejne neçêkirine îlla ji ber hindê nebe da ebdîniya min bi tenê bikin. Yanî da ez emra li wan a bikim, da wan emra bi cih bînin û nehiya wan a bikim da ew xwe jê dîr bêxin. Her wisa çendîn ayetê dî de bo nimûne ayetek dî Xwedê Teala Ezze we Cel bêjitin Xeleqes semawatî wel erda bil heq Teala emma yuşrikûn Xwedê Teala erd û esmanê bi heqî çêkirîn. Wisa hizir neke ev tiştê tenê hemî ji qestiyê hatin çêkirinê. Her wisa dîsan Xwedê Teala dijit we ma xeleqna semaa wel erda we ma beynehuma batila zalike zannu lezîne keferu eve hizra wan kesê kafir in ew ê wisa hizre dikin Xwedê Teala Ezze we Celle ji qestî ev dinyaya çêkire. Nexêr piştîngiyek ser Xwedê Teala tehdîd dan wana Got feweylun lillezîne keferû minen nar. Yanî eve ew kesê ev hizre hên xudanê xwe vê hizrê bi rastî eve hizrek gelek xelet e. Vêca ha ji vê muntaliqê ji vê çendê her emrekê Xwedê Teala Ezze we Cel me bikit gelî bira îlla mesleheta ma tê de. Îlla meslehetek sedê seda tê de an jî meslehetek racîhe behra pitir xêr û bereketa tê de. Wazih e. Û nîne Xwedê Teala Ezze we Cel nehya me ji tiştekê bikit îlla ew tişte zerera me tê de bo me ne baş e bo dîn û dinya me. Vêca çi zererek mehf bit yan jî behra pitir xirabî bitin. Û ev ewamirê Xwedê Teala Ezze we Cel yan Pêxember Eleyhî Selatû Weselam me dikitin wellahî heger mirov bi cih bînitin mirov dê înşeallahu Teala serferaz bitit dinya û axiretê de. Çimkî gelî bira îhtîmale gelek ji me gelek tişta dizanin, gelek emrê gulê bîn mesela ji Qur'anê, ji hedîsên Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Belê mişkîla me heliya geleka ew e em nizanin ka derbareyî van ewamira em ê çi bikin. Heger me rêkek durist hilbijart ewa ku wacib e li ser me ka çi ye em cih bînin, Wellahî mirov dê bextewer be. Çawa çawa Xwedê Teala Ezze we Cel bijitin men amile salihan min zekerin ew unsa ew kesê emelê salih bikitin. Belê we huwe mu'minun. Vêca çi nêr bit çi mê bitin bijitin felennuhyiyennehu heyaten teyyibe. Bijit em ê heyateka paqij a rehet a bextewer ya xweş em ê din wî kesî. Mena dê çawa mirov bextewer be? Eha van ewamira heke em biristahî erkê xwe beramber van ewamira em cih bînin. Wazih e gelî bira. Di ayetekî de Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje. Efehesibtum en efehesibtum ennema xelaqnakum abesa ve ennekum ileyna la turcaun. Bijtin erîn wisa hizret dikin me hîn ji qestî çêkirine û hîn beref me ve nazivirin. Yan ayetek de bijtin eyehsebul insanu en yutreke suda. Bijt erî însan wisa hizret dikitin dê hê wisa hêt hêlanê yanî ey la yu'mer ve la yunha emrî wî nayet kirinê çi tişta û nehya wî nayet ê nayet kirinê çi tişta ev êk şon tefsîran tefsîrek dî ey la yub'eth yanî nayet hinartinê carê dî nara bidveş nav qebra ca ça İmam İbn Kesîr dibêjin ve zahiru en el ayete teammul haleyn behsê her du mena dirist e ca xwestin ew meqseda me pê ew jî ha ev hene yanî ey la yu'mer ve la yunha Erê însan wisa hizir dike hate dinyayê de emrî wî çi nayê dikirinê hema bi keyfa xwe dê xwe to vexwe to dê jiyana xwe borîn to bê ku çi emr û çi nehî li ser bin nexêr ne wisa ne. Xwedê Teala Ezze ve Celle em ê tînatîn vê dinyayê bo hindê da ew emrê Xwedê Teala wê li me kirîn em cih bînin û her wisa ew nehiyê Xwedê Teala li me kirîn em xwe jê dîr bêxin. Îca ji ber hindê me ev namêlka henê hilbijart ya Xwedanê wê Mihemedê kurê Ebdulwehab Xwedê Teala rehma xwe pê bike û bixefrînetin. Ev bi rastî rîsale kurt kurt gelek kurt yanî du lapere yanî hisêke teqrîbî du lapere belê înşallah dê bo diyar bidin ka mifayê wê çend mezin e. Xwedanê kitêbê dest pê dikitin dibêjit Îza emara Allahu l-ebde bi emrîn eger Xwedê Teala Ezze we Cel emrê mirovî kir bi emrekê. Ji her emrekê hebit her fermaneka hebit çi girêdayî bit bi tewhîdê ve girêdayî bit bi nivêjê ve her tiştekê dî hebitin. Bijtin wecebe aleyhi fîhî seb'u meratib pêdiviye heft mertebe def mirovî hebin beramber vê emrê Xwedê Teala. Wazihe çabir. Ev kurtiya kitêbê hema ev çend axifnê kurt in. Ya dî biz tenê dirêj kirine. Yanî vê gavê dê bo me kurtî ve hesê piştê dê tefsîl didê. Bijt eger Xwedê Teala fermanek li mirovî kir pêdiviye heft mertebe def mirovî hebin peyda bibin. Ya êkî el ula el ilmu bihî pêdiviye te zanîn pê hebit. الثانية محبته pêdiviye tu hejê bikî. الثالثة العزم على الفعل pêdiviye tu yani wekû bijin ji dil niyeta xwe bînî wî karî bikî. الرابعة العمل piştî hingê tu emelî pê bikî karî pê bikî. Piştî hingê dibêjitin الخامسة كونه يقع على المشروع خالصا صوابا بêjitin pêtiviye meşrû bitin ew karê tu bikî dirist bit çawa dirist bitin xalis bit bo Xwedê bit ji ber Xwedê bit û sewab bin sewab bin yanî ser sunneta pêxemberî bit aleyhi salatu vesselam ya şeşê et-tehzîru min fi'lî ma yuhbîtu mirov hişyar bitin ji karekî ku wî karî wî emrê henê ew ê ku Xwedê Teala mirovî kirî ew ê ku mirovî bi cih înatî vêca pîç bibitin û nemîne. Es-sabi'atu es-sebatu aleyh û mirov berdewam bit li ser. Ev her heft xalên gelî bira ew ê ku pêtiviye her emrekî Xwedê Teala li mirovî bikitin mirov beramber evan emra evan heft meratibê tenê bi cih bînitin. Vêca em dê şinîkayên înşallah êk û êk behs kin. Ev Xwedanê kitêbê bi kurtî bû me behs kir. Mena ve me zanî babetê me li ser çi ye. Ev bi kurtî behs kir da tu ji ber bikî, tê bikî, emelî pê bikî. Piştî hingê dê vêca êtin hê êk û êk tefsîlî behs kitin. Bijtin el mertebetul ula el ilmu bihî. Ya êkê mirovî zanîn pê hebitin. Pêtiviya mirovî ilm pê hebit ew tiştê Xwedê Teala emir mirovî dikitin. Îza arafa el însan bijt heger mirov bizanit en Allah emara bit tewhîd. Hindî ke Xwedê Teala ne emrê me yê kirî bi tewhîdê. Gelî bira di Qur'ana pîroz de ewwel emir hatî çi ye? Emir bi çi tiştî ye? Belê. Tewhîd. Kî zan kîş ayet e? يا أيها الناس اعبدوا ربكم بل الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون أول أمر القرآن دهاتي أمر بتوحيده ومظنترين أمر خد تعالى ما كري هر توحيد فجد بيتن إذا عرف الإنسان أن الله أمر بالتوحيد هجا مروفي زاني خد تعالى عز وجل أمر ما يكري بتوحيده ونهى عن الشرك ونهي ما يكري الشرك كما قلناها أو عرف أن الله أحل البيع وحرم الربا. يانشي زاني خد تعالى كرينتونو كرينو فروتنا حلال كيلو ربا حرام كيلي. أو عرف أن الله حرم أكل مال اليتيم. خد تعالى يا حرام كيلي. زانتن خد تعالى خارنا مال يتيم يا حرام كيلي. وأحل لوليه أن يأكل بالمعروف. وبو خدان يتيمي درست حلال بخوتن شمال مال يتيمي إن كان فقيرا. هجر فقير بتأوج. وجب عليه أن يعلم المأمور به. بيشتن هنگی واجب السر او بزانتن که امری بچه هاته کنی و يسأل عنه و بخوا بسیار جبكت الى ان يعرفه حتى بزانتن. ويعلم المنهي عنه و بخوا تفير بكتن که خود تعالى النهي بيش تشكره ويسأل عنه بخوا بسیار بكت الى ان يعرفه دا حتى بزانتن که او چه خود تعالى النهي بيش جكري دا خوا جي دير بختن. بجتن واعتبر ذلك بالمسألة الأولى. Bi xwe bike îbret û tê bigehe ev mesela êkî eva behs kirî wehiye meseletu tewhîd ew jî mesela babetê tewhîdî ye meseletu tewhîdî we şirk babetê tewhîdî û şirkî ekseru nasî elime enne tewhîde hequn ed zanit Xwedê Teala Ezze we Cel emrê me yê bi tewhîdê dikirî û dizanit tewhîd heq e tişteke rast û dirist e we şirk we şirke batilun û hindike şirke batil e pîç e nebaş e xirab e welakin e'rada anhu we lem yes'el belê mixabinî dê pişta xwe ditê û pisyar naket we erefe enne Allahe herreme riba û dizanit Xwedê Teala Ezze we Cel riba heram kirî we ba'a we iştera we lem yes'el dê bînî dê kirot û dê firotin û pisyar naket û dê kevdet heramiyê de we erefe tehrîme eklî malil yetîm û dizanin jî ku malê êtîmî heram e mirov bixwit, belê dê çi ket we cewaz el eklî bîl me'rûf û dirist e heke mirov bîl me'rûf bixwit, yanî weliyê wî li dî fişanê dixwe çinkî yê xwe dane diketin, we yetewella mal el yetîm we lem yes'el dê malê êtîmî dest xwe veyînit û dê elesas êtîmî xwe dan ket, belê îhtîmal e dê malê êtîmî jî xwit û bixwe pisyar jî naketin ka çi heram e çi helal e. Aha ev e emrê êtî ye gelî bira bi rastî ev e gelek giring e û heger tu sehkê Qur'ana pîroz Ewwil emir Pêxemberî eleyhî selatû weselam hatî kirinê çi bî gelî bira? Çi bî ewwil emir? Bixwîne. Iqra. Mana bixwîne. Bizane yanî têbgehe. Ji ber hindê Xwedê Teala Ezze we Cel bêjitin fe'lem ennehu la ilahe illallah we estagfir li zenbik. Bêjitin tu baş bizane ku Xwedê Teala tenê musteheqê îbadetê ye. Mana yekî şert û mercên la ilahe illallah ya yekî ya ji hemiya giringtir Zanîne pêdiviya bizanî ji ber hindê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêjit fe'lem. Ji ber hindê Buxarî dibêjitin febede'e bil ilmî qeblel qewlî wel emel. Ewil car Xwedê Teala Ezze we Cel behsê ilmî kir. Got fe'lem. Şinîka behsê qewlî û emelî kir. Û her wisa wek çawa hatî gotinê gelî bi va qaîde keyfe yetteqî men la yedrî ma yetteqî. Dê çawa mirov xwe dîr êxitin ji tiştekî ku mirov nezanitin ka ew çi ye ewa mirov xwe jê dîr bêxitin. Wazih e çawa gelî bira? Yanî heke tiştek tu nezanî Şemalê çawa xwe jê dîrêxî? Bo nimûne em ê bêjin te dujminekî heyî. Bes tu vî dujminî nas nakî. Îhtîmala bê tin bajêrê te jî û bê dewrûberê te jî û nîzîkî te jî bes madem tu nas nakî tu neşê xwe jê dîr bêxî. Îhtîmala tu dê bêrî, îhtîmal dê têkeliya wî jî kî bes çimkî tu nas nakî ev kesê tu neşê xwe jê dîr bêxî. Vêca ha ev vê çendê gelî bira ev e girîngiya ilmî bo me diyar e bi te bi rastî. Ji ber hindê çendîn ayeta de Çendîn hedîsa de Pêxember eleyhî selatû weselam berê me dit hindê ku em xwe fêrî ilmî bikin, xwe fêrî zanînê bikin û hindî em xwe fêr bikin ji gelê bila kêm e bi rastî. Yanî bila kes wisa hizir neket ev kitêbê tenê dubare ne, ev kitêbê tenê ne hewce ne, nexêr. Wellahî hindî mirov bixwînê kêm e. Ji ber hindê Pêxember eleyhî selatû weselam bijît men seleke terîqen yeltemîsû fîhî ilmen sehhelallahu lehu bihî terîqen îlel cenne. Ew ê rêkekê bigirêtin Ku daxwaza ilmî tê de biket Xwedê Teala dê rêka biheştê bo wî sehel ket. Û her wisa dibêjitin men yuridillahu bihi xeyran yufeqihu fî dîn. Ew ê Xwedê Teala xêrayî bivêtin di wî şareza kete dînî de. Û her wisa Pêxemberê eleyhî selatu weselam roja xwe bi çi dest pê dikir? Piştî nivêja siharê ev dua henê dikir û digot Allahümme înnî es'eluke ilmen nafi'en ve rizqen teyyiben ve amelen muteqebbela. Got ya Rebî ez daxwaza ilmekê bi min faşte dikim. Her wisa rizqekê, şolekê, kedeka helal ya paqij û emelekê ku tu ji min qebîl bikî. Sehkê ulema dibêjin bo çi Pêxemberê eleyhî selatu weselam ewil car behsê ilmî kir? Çimkî her bi ilmî tu dê rizqê helal û yê heram jêk cuda kî. Û her wisa her bi ilmî tu dê emelê salih û emelê xeyr salih tu dê jêk cuda kî. Ji ber hindê wek çawa Xwedê Teala Ezze we Cel ayetek de dibêjin Qul hel yestewî ellezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn Erê evê tu dizanin û evê nizanin wek yek in? Nexêr ebeden ne wek yek in. Gelî bira ilm bi rastî ronahî ye. Umerê kurê Ebdilezîzî Xwedê Teala rehmê pê bit dibêjit Men ebedallahe bi xeyrî ilmin kane ma yufsidu eksere mimma yuslih. Eve eve gelek muhîm e ev qewlê henê bi rastî. Bijit ew kesê ebdîniya Xwedê Teala bike, vêca meselen em bêjin heta dewê bike, xwe bîne pêş, xwe diyar bike, belê bê ilim hêj çi taze nizanitin, hêj taze bo min em bêjin taze niza bixwîne, bijit ew tişta ew xira bikitin gelek ji wê çendê pitir e ewa ku ew çêkir. Elesas li devxwe ve wê dewê dikir, wê gazî xelkê dikir û berê xelkê di xêrê bes çimkî cahil e, çimkî çi nizanitin, Ew hingî ew çenda ew xirab dikit û ew fîtne û ew tiştê ew dikitin û dibit sebebê fîtne navbeyna bisilmana de tiştê xelet gehem bisilmana bi rastî ew dê pitir bitin ji xêra wî. Wazih e bira. Ji ber hindê bi rastî daîmen pêdiviya mirov daxwazê ji Xwedê Teala bikitin ku Xwedê Teala Ezze we Cel ilmê mirovî zêde kitin. Allahümme zidnî ilma. Ya Rabbî ilmê min zêde ke. Allahümme innî es'eluke ilmen nafi'en. Û xaseten di vî zemanê vê govê em tê de wellahî gelî bira. Hint wesîle yê zêde bîn û sehl û sanehî bîn hêcet bo kesî nîne. Vê gavê elhamdulillah tu şê biçî dev seydawa bixwînî. Hege dinya em bijin tu ne şê biçî dev seydawa bixwînî, tu şê guhdariya muhazirêt wana bikî. Ev e vê gavê mesela em bêjin ev muhazira henê vê gavê mubaşir ya tê neqilkirinê û piştî hingî dê êt secilkirinê tu şê biçî dubare guhê xwe bidî yan ew ê nehazir bit guhê xwe biditê. Ev e û çendîn yanî dersên diyêt alimêt mezin yêt zanayêt me mirovê şêt inşallah teala ilmekî gelek mifa ev dest xwe ve bînitin. Vêca çi babetê tewhîdê ku ev mezintirîn babet e, wek Xudanê kitêbê behs kirî, yan jî babetê nivêjê. Nûke Pêxemberî eleyhî selatû wesselam yê gotî me Sallu kema raeytumûnî usellî. Wesa nivêjê bikin ka çawa ez dîtime min nivêj kir. Ê em ê çawa zanin? Bi ilmî. Ilmî mirov dê zantin ka çawa Pêxemberî eleyhî selatû wesselam nivêj kiriye. Vêca çi zekat be, çi rojî be, her taetekî hebe. Vêca Xudanê kitêbê dibêjitin wek nûke me xwendî. Ekserun nasi elîme enne tewhîde hequn. Yanî bil cumle Ameten xelk dizanin tewhîd tiştek baş e û tiştek yanî çi xerabî tê de nîne û tiştek belku hemî dizanin ferz e jî belê û dizanin şirk jî batil e belê pişta xwe didinê. Heta heger tu pisyarê ji wan bikî tu bîjî ka tu çi dibîjî bo tewhîdê baş e ma ev tişta ehlê sunetê û selefî gazî xelkê dikin çawa ne? Îhtîmal e bêje te tiştek baş e û çi xerabî tê de nîne û yanî hege tu bo tirstohê ron bikî tu erê hege çend xwedayek bin xêrtir e û baştir e yan jî em ê Wahîdul Qehhar yan ev ê tenê û tak û tenha taban heger çend xwedayek bin herêkê tiştekê divê tu herêkê reyeka heye û herêkê emrekê heye û nehiyekê heye bes hege bes mirov ebdîniya wî bikit ew ê ku em çêkirîn û ni'met li gel me kirîn û karûbarên me bireve bin, taban bi rastî ev e hingî di pitir yanî dilê mirovî heta muwafiqî fitreta mirovî ye. Vêca her wesa dibêjin وعرف أن الله حرم الربا وباع واشترى ولم يسأل. Sehkê gelek kes têt heyîn mesela kirîn û firotineka hey dê divêtin encam bidit bes pisyar naketin bijitin ku carê aya eve helal e an jî heram e. Hema dê çi ser wî karî kitin. Belê. Bira Xudanê kitêbê dibêjit El mertebetu thaniye mehebbetuhu, merteba duyê pêtivî ye beramber wî emrê Xwedê Teala li mirovî kirî mirov hejê bikitin. Bijitin El mertebetu thaniye mehebbetu ma enzelallah, hejêkirina wî tiştê wî Xwedê Teala yê natê xwarî. Wa kufru men kerîhehu, wa herwesa kufirkirina bi wî tiştê yane bi wî kesî ew ê ku kerbî wî Emrê Xwedê Teala vedbitin. Xwedê Teala Ezze we Cel bêjit, Zalike biennehum kerihû ma enzelallah. Ewana ew tişta Xwedê înatî xwarê kerb jê vebîn û neviyan, fe ehbeta emalehum. Vêca Xwedê Teala Ezze we Cel kar û barê wana hemî pîç kirin û nehêlatin. Sehkî ev gelek xeter e gelî bira. Xwe heta tu wî tiştî encam ji bidî, bes tu hejê nekî û kerbê te jê vedbin, Bi rastî ev dibe sebebê hindê mirov emelê mirovî hemî pîca bitin. Ca bijtin fe ekseru nasi lem yuhibbe rasule sallallahu aleyhi ve sellem. Behra pitriş xelkê bijin heş pêxemberî aleyhi salatu ve selam nekire. Bel ebgadahu belku kerbêt xelkê ji pêxemberî aleyhi salatu ve selam vebîn. Û her wesa ebgad ma caa bihi û ebgada ma caa bihi. Belku kerbêt wana ji wî tiştî vebîn ew ê pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu ve selam pê hatî. Welew arafe enne Allahe enzelehu. Xwe heger bizanî jî ku Xwedê Teala yê natî xwarê. Bi rastî eve jî gelî bisilmana, gelî xwişk û bira, eve jî xalek gelek giring e. Yanî eve wek çawa Pêxember eleyhî selatû weselam bijît men ehebbe lillah we ebgada lillah ew kesê heş Xwedê bikit yan heş wî tiştekê bikit ji ber Xwedê û her wisa kerbî wî ji tiştekê vebin ji ber Xwedê yanî bo nimûne Xwedê Teala emrê bi tiştekê kirî tu hejê bikî Xwedê Teala nehiya tiştekê kirî tu kerbê te jê vebin we mene'a lillah Ve ata lillah ve mene'a lillah feqed istekmele l-îman. Aha hingî îmana mirovî dê kamil bit. Emma ji berî hingê bi rastiya îmana mirovî ne dirust e. Ewsequ ural îmanî el-hubbu fillah wel-buğdu fillah. Bi rastî aha ev e wekû dibêjin werîsê mukum e yê îmanê wextê mirov ji ber Xwedê heşt tiştekê bikitin. Ew wisa ji wan duayê Pêxemberî aleyhî selatû wesselam gelek dua dikirin û digot, Es'eluke hubbek, got ya Rabbi ez daxwaza hejikirina te dikim, we hubbe men yuhibbuk, û her wisa mirov hejê bikitin, qenaet ve werbigirit, çimkî wek me behs kirî, Xwedê Teala Ezze ve Cel emrê me bi çi tiştî naket îlla mesleheta ma tê de, îlla xêra ma dîn û dinyayê tê de heye. Vêca gelek tiştê heyîn heta mirov vê hejikirinê bi dest xwe ve bînitin. Ji wana mesela xwendina Quranê û hizirkirina di Quranê de, gelek kirina sunneta, gelek zikirkirin, Gelek tiştên diyê heyîn bi rastî bes ev me hindek îşaret pê kirin. Belê me got pêtiviya mirov hişyar bikin çimkî ew kesê ew tiştê Xwedê Teala înatê xwe rê kerbî wî jê ve bitin û hejê neket ev bi rastî dê kafir bitin û dê ji Îslamê derkevit Xwedê Teala emel wî hemiya dê pîç kitin. Û dibêjitin behra pitir ji xelkê hej pêxemberî nekirine sallallahu aleyhi sellem çinkî hejêkirina dirist gelî bira ne ew hema mirov bi devî bêjitin ez hej pêxemberî dikim sallallahu aleyhi sellem an hema bi devî tu bêjî ez bisurman im nexêr çinkî Xwedê Teala ayeta kaînatê xarê ku çawa selefa digot ev ayeta hene ayetul mihne ye ayeta îmtîhanê ye eger te bibêtin tu xwe îmtîhane bikî tu bizanî ka aya tu hej pêxemberî aleyhi selatu weselam dikî yan ne Ev ayeta hene, Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî. Eger hîn rast heş Xwedê Teala bikin dîvçûna min bikin, yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. Ji ber hindê selefa digot, leyse şe'nu en tuhib. Ya muhîm ne ew e tu heş tiştekî bikin, tu heş Xwedê Teala bikî. Welakinne şe'ne en tuheb. Yanî Xwedê Teala heşta bikitin. Û ev çenda henî jî dest mirov ve nayêtin wekû dibêjin propaganda çi dibêjinê yanî deawa îdîa tu bêjî hema ez bi devî tu bêjî ez heş Xwedê Teala bikim. Nexêr. Wek çawa şairê dibêjitin te'sil îlahe we ente tez'umu hubbehu tu bêemriya Xwedê dikî tu wesa hizir dikî tu bêjî ez heş Xwedê dikim. Hâzâ le'emrî fîl qiyâsi şenî'u bi rastî ev tiştek gelek kirê ye. Lew kâne hubbuke sâdiqan le ata'tehu heger tu rast bî jî hejîkirina te tiriz be da guhdariyê bikî çinkî innel muhibbe limen ehebbe mutî'u. Ev e merteba duwê bi gelî bira. Vêca her babetekî hebit. Bo nimûne heger em nimûnekê li ser bînin mesela tewhîdê. Eger tu heş tewhîdê nekî hema tu çend tewhîdê bi cih bînî feydê te nake. Bo nimûne mesela nivêjê, nivêja siharê, şev nivêja her tiştekî dî hebit. An mesela xaseten me berdana raha mesela ev tiştê zahir. Eger kerbê te jê bin Ev lazim e tu pêdaçûnekî nefsa xwe de dilê xwe de bikî ev gelek xeter e. Yan bo xwişkê me meselen babetê hîcabê. Heger xwe hîcabê jî bikê û nîqabê jî bikê û xwe bi diristahî dapoşit jî bes dilê xwe de heş hîcabê nakitin û wesa hizir dikitin ev e sicinkirin e û ev e tiştek ne baş e û ev e yanî weko dibêjin zincîrkirin e. û ev ne li dî vî esrî ye û kêr nayê tu tiştê wisa ew feyde nake xwe ew hîcabê jî biketê. Îca ji ber hindê pêdiviya mirov hişyar bitin ew tiştê Xwedê Teala emirî mirovî pê kirî mirov ji dil û qenaet werbigirtin û hecê bikitin û piştî hingê merteba dîv de têtin çimkî ev mertebe dîv mertebe ye ew jî ew e dijin el ezmu el fi'l yanî eqdul qelbî ala imda'il emrî yanî çi Tu dilê xwe rişt bî, mukum bî li ser hindê ku tu wî karî bikî. Tu niyeta xwe bînî bi diristahî. El-ezmu alel-fi'l we kethîrun minen-nas. Gelek ji xelkê erefe ya êkî ilmê hey deve û ehebbe û heş wî tiştî jî dikitin belê welakîn lem ye'zim. Belê ezm nekire. Yanî dilê xwe de niyet neyna te wî tiştî bi cih bînî. Tu ji ber çi? Xewfe min tegayyurî dunya. Ji tirsê tin dide dinya wî bê bedelkirinê bê guherînê mensibekî wî hey meselen ji destî biçitin. Ev e ji bi rastî ha ev e ji mişkîla gelekî ji me ye gelî bira. Em gelek tişta zanin, em gelek tişta gulê dibin bes heç ku wextî em gulê bin heç ku me gulê nebî. Hema weko dibêjin dê di vî guhî de daxil bit guhî de dê derkevitin. Ji ber hindê hege te bivêtin tu ne ji van kesa bî û tu cih bînî evê duayê gelek bike Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev dua henê dikir înşallah dê Xwedê Teala bi harîkarê te bitin li ser hindê ew jî çi ye Allahümme innî es'eluke thebate fil emr ya Rabbî thebatê bide min wel ezîmete alel ruşd ha ev e el ezîmetu alel ruşd ev ev merteba heniye gelî bira ku İmamê İbn Qeyyim bijtin ev du kelîmet hene Allahümme inni es'eluke thebate fil emr wel ezîmete alel ruşd bijtin huma cima'ul felah ev e komkerê felah ye ve ma utiyel ebdu illa min tadyi'ihima ew tadyi'i ehadihima çi bo ebdî bela û musîbeta nehate illa ji nekirina van her du tişta mirov sebat berdewam bitir ser tiştekî û her wisa dilê xwe de niyetê bînêtin ku dê karî vî karî kete yan jî êk ji wan her du ka gelek kesê heyîn mesela bo min nivêja siharê Em bêjin gelek ji bisurmana ihtimala zanitin eve ferz e wacib e ser. Û hecê jî diketin eve merteba duê. Zan nivêja siharê bi xêr e û bereket e û çend tama heye û eve hecê jî diket. Bes ya siyê ezm nîne yanî dilê xwe de niyet neynate niyetek ji dil ya mukum ku dê rabitin nivêj. Wellahî ew ê niyeta dilê xwe de yanî eqd eqdê çêkit û mukum bitin li ser hindê ku dê rabin nivêj înşallah Xwedê Teala dê tewfîqa wî bit û dê rabin. Bes ew ê bûyî ne gelek xem bit hema yê ji vê gavê ez bijim te tu narabî. Wazih e bira vê dibêjitin xaseten heke ji ber texeyîra dinyayê bitin ji ber meselen desthelatekê bit ji ber malê dinyayê bit ji ber wezîfeyekê bit ji ber her tiştekê bit tu dê bînî Ev kesê henê dê heqiyê nas jî kir. Mesela bo nimûne em bêjin zanit selefiyet heq e jî, zanit berdana reha sunnet e û sunneta pêxemberî yanî meqseda min eleyhî selatû weselam rêk û rêbaza wî ye. Bes ji ber mensibê xwe dibêjin ne ku ez berdim rêyê xwe. Çi bitin ez ji karê xwe bêm dîrê xistinê. Ev e merteba siyê ku hema eslen dilê xwe de niyetê naynetin. Wazih e bira. Merteba çarê el emel. Mirov pêtiviya emelî wî tiştî biket, wî emrî biket ew ê Xwedê Teala Ezze we Celle li mirovî kiriye. El mertebetu rabî'a el emel. Xaseten heger ew emele wacib bit pêtiviya tu wacib e hingê tu emelî pê bikî. Heger sunnet bit hingê sunneta musteheb e tu emelî pê bikî. Bijtin we kethîrun minen nas îza ezeme ew emile وتبين عليه من يعظمه من شيوخ أو غيرهم ترك العمل. Bijtin gelek ji xelkê heta heger bivin karekê bikin jî heta heger kirin jî belê heger bi wî diyar bî ew ê ku ew mezin dikitin şêx û meşayixa an ji xeyrî wî bes em bijin desthilatdareke kesekê mezin e rabe dê wî karî hêlitin. Ji ber çi dê wî karî hêlitin? Ji ber çinkî Hindek kesê ji wî mezintir, vca çi şêx û meşayixê wî bin, an çî serok hizbek bit, an serokek bit, her kesekî hebitin, tu dê bînî gelî bira ev kese henê dê hêlitin. Vca bi rastî ev merteba henê jî gelek giring e. Ha eve henê re hindê de wextî tu tiştekî gulî bî tu bi cih bînî, tu emelê pê bikî. Wek me gotî çend tişt me yê di gulî bîn û hema yê ser me de derbas bîn. Ji ber hindê Xwedê Teala Ezze we Cel bijî Sari'u we sari'u ila mexfiretin min Rabbikum. Lezê bikin. Et mexfireta Xwedê Teala de ku Xwedê Teala gunehê te bixefirîn. Her wexta Pêxember aleyhi salatu vesselam bijît Badiru bil a'mali fitena. Bijîtin lezê bikin li karê xêrê ji ber hindek fitna ku ew fitne ke qita'il leylil muzlim wekî şeva tarî ne wekî parçeka şeva tarî ye. Hingê hingê îhtîmal e mirov hingî neşêtin karê xêrê bikin. Her wesa wextî pisyarê ji pêxemberî hatî kirin aleyhî selat wesselam ehebbul emelî yan jî eyyul emelî ehebbu ilallah qale es-salatu ila waqtiha. Nivêja di wextê wê de yanî wextî te zanî nivêj de bî demê nivêj ekser tu biçî nivêja xwe bikî. Tu emelî pê bikî karê karî bikî û texîr nekî lezê bikî it hendê de. Û qisateka ser vê sehbetê heye qisata Hêreqlî meşhûr e bi rastî Sahîha Buxarî de jî kê hatî. Yanî Hêreql piştî gul Îslamê dibitin gelî bira divêt bisurman be bitin. Hicet ê dibêjit ya me'şera Rom bêjit xelkê xelkê xwe. Bêjit hel lekum fil felahî we ruşd û vêca dibêjitin ew divêtin hîn felahetê û serferaziyê bi dest xwe ve bînin û hîn berê bidin vî pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam behsê pêxemberî aleyhî selatû weselam yanî hîn bisurman bibin. Eve Hîraqel wisa dibêjitin qewmê xwe û reîsê wan û serokê wan e. Bes wextî zanî qewmê wî vêca dê ser wî de girin û dê wî ji nav bin û ji mensibê wî nahêlin, Rabî derket zanî çi got wana? Got baş bizanin ev çenda min gotî min hîn cêribandin. Bes bo îmtîhane bî ka hînê dîv çin an dîv naçin. Ew xwe niyeta wî ew bî yanî bisilman bibet û xelkê xwe jî hemiyê bisilman. Bes zanî xelkê wî ser dijî wî rabîn û dî wî mesebî wî derêxin. Rabî dîsa zivrî serê xwe berê û got xelkê nexir ev îmtîhane bî sehkê meseleyek neqil guhard jî. Ji aha lazim e bi rastî mirov hişyar bî çimkî roja qiyametê ev xelke li hewara mirovî nayên û neşêne li hewara mirovî jî bên. Mertebetul emel taban rastî gelek dirêj e gelî bira. Yanî henêra tindê de ew karê mirov gulê bitin mirov cih bînitin. Sehke selefa çendîn eqwal heta min muhazereka hê ser hindê ew tiştê selefa gulê bîn sahaba û heta vî serdemî jî gulê bîn piştengî ekser cih înatî. Yani mesela Şeyhul İslam İbn Teymiye bijt ew em gulê bî hedîsa ew ê ayet kursî piştî piştî nivêja bixwînitin dê daxilî biheştê bit bijt şingî were min çi cara Nehêlat. Hemî piştî hemî nivêja min ê gotî. İbn Utheymin rahimehullah dibêjitin wextî min gulî bî ğuslu yewmul cumu'ati wacibun ala kulli muhtelim bijtin hemî xutba min serê xwe yê şîştî heta zivistan bit havîn bit ez nisax bim ez sax bim hemî cara min serê xwe yê şîştî. İlla bijit heger nisaxiyek wisa tê nebit ku mirov tehemilê nege ew cida ye bes bijit heta heger nisax jî bim min illa serê xwe yê şîştî. Yani nisaxiyek adî jî ba illa da serê xwe şîştin. Û ji bilî vê çendîn rastî nimûnê diyê li ser hindê heye, îca Xwedê Teala tewfîqa me ditin bo vê mertebê. Merteba pêncî gelî bira, Bijtin kewnuhu yeqe'u alel meşrû'i xalîsen sewaba. El mertebetul xamîse enne kesîren mîmmen emil. Ew kesêt emelî dikin la yeqe'u xalîsen. Gelek ji wana ne bo Xwedê ye. Yanî dê karekê kir ne ji ber Xwedê. Ve în weqe'e xalîsen heger xalîsen ji ber xwe cihê Xwedê jî bitin lem yeq lem yeqe'e sewaben ew hingê dê bînî ne ser suneta pêxemberî ye eleyhî selatû weselam. Ev her du şertê îbadetî ne gelî bira. Lazim e xalis bitin û sewab bitin. Di hedîsa Qudusî de Xwedê Teala Ezze we Cel bijît Ena eğne şurekâi an şirk ez bêpêtivî me şirkê. Men amile amelen eşreke me'ye fîhî gayrî terektuhu ve şirkeh. Ew kesê şirîka bo min çêkitin, karekê bikitin, niyeta wî xeyrî Xwedê Teala, Xwedê Teala dê wî jî hêlit û dê şirka wî jî hêlit. Ev e bû şertê yekî û çendîn ayetê Qur'ana pîroz der ser heyîn bo nimûne Ela lillahid dînul xalis ve ma umiru illa liye'budullaha muxlisîne lehu'd-dîn. Ya dî men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve red. Ew ê hege ne li dîv suneta pêxemberî bit aleyhi salatu weselam bi rastî ew dê redkirinê. Eger delîl li ser nebin. Her wesa di ayeta Qur'anê wextê Xwedê Teala Ezze ve Cel bijit liyebluwekum eyyukum ehsenu amela Fudayl Fudayl ibn Iyad Xwedê Teala rehmê pê bit bijitin ehsenu amela baştirîn emel sekê li vêrê Xwedê Teala negot ekseru amela negot pitir emel. Ne got hînê îmtîhane kirîn bo hindê dahîn baştirîn emel bikin. Got baştirîn emel çi ye? Got exlasuhu ve aswabuhu. Ew ê ji hemiya xalistir bi wecihê Xwedê bit û ew ê dî suneta pêxemberî bit eleyhî selat weselam wek çawa bû me ev bêjitin. Wazih e gelî bira ev e merteba pêncê bî ew her du şertê îbadetî lazim e têde hebin heger ne îbadetê mirovî ji mirovî nayet qebîlkirinê. Merteba şeşî et-tehzîru min fi'lî ma yuhbituhu. Hişyarkirin ji wî tiştî ew ê ku wî emelê mirovî pîç kir. Bijit el-mertebetu sadîse enne salihîne yexafûne min hubûtil emel. Mirovê salih ditirsin ku Xwedê Teala emelê wan a pîç bikite. Ji ber çi? Liqewlihi Teala En tehbata a'malukum entum la teş'urun. Ne ku emelê we pîç bibit û nemîn tu hîn hest pê nekin. Bijtin wa hada min eqellil eşyaî fî zemanîne. Bijt belê mixabinî ev e kêmtirîn tiştan e di zemanê me. Yanî çi el xewfu min hubûtil emel. Xelk eslen ji vî tiştî natirsin. Yanî ev merteba ha behsê çi gelî bira. Hege te zanî jî û te hejê jî kir û te dilê xwe de iniyetek jî mikum înat û te emel jî pê kir û te emelek dirist jî kir xalis xalis bit û sewab jî bitin Belê vê tu hişyar bî piştî hingê ew emele pîç bibitin. Wazih e bira çunkî bi rastî hindek cara mirov di hinde tişta kitin ew emelê mirovî ji berî hingê kirî dirist ew ê ku mirovî dirist jî kirî ha bo Xwedê jî mirov kirî ew emele dê pêç bitin. Ew ji mezintirîn tişt çi ye gelî bira? Mezintirîn tişt şirka Xwedê Teala ne. Wek çawa Xwedê Teala bijî le în eşrekte le yehbetanne emeluk ve le tekunenne minel xasirîn. Eger mirov şirîka bo Xwedê Teala dike yan mirov riyayê bikitin. Meselen bo hindê Quranê bixwîne da xelk bijin dengî wî xweş e, bo hindê dersa hazira û biçe dersa hazira telaba ilmî bike da xelk medhît wî bike. Heger wisa bo hindê mesel nivêja biket, îbadetekê bikitin da xelk medhît wî bike, ev hengê ew emelê mirovî bi rastî dê pîç bikin. Ji ber hindê Thabit ibn Qeys ibn Şemmas wextî ev ayeta henê hatî xwarê la terfe'u aswatakum fewqa sewtî nebî gelî îmandara dengê xwe bilind nekin ser dengê pêxemberî eleyhî selatu weselam we la techheru lehu bil qewl û kecehrî ba'dikum li ba'd yanî wekî êk du gozî wî nekin en tehbata a'malukum entum la teş'urun neku karê we pîç bibit û hîn nezanin Enesê kurê Malikî dibêjitin iftaqada Thabit ibn Qeys iftaqada Thabit ibn Qeys yanî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Sabitê kurê Qeysî nedît çendekê nedît zelamekê got Aleykum selam zelamekê got ez zanim ey Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam ka Ev kesê henê çi hal e û kî ve ye û çi mesela wî ye da ez pisyar bikim. Çû pisyar jê kir, gote te xêr e tu nediyarî? Got min dengê xwe yê bilind kirî li meclisa Pêxemberî eleyhî selatû weselam ez tirsim emelê min pîç bibitin. Pêxemberî eleyhî selatû weselam gotê bêjê nexêr اذهب إليه فقل له إنك لست من أهل النار بيجي تو نش أهل آگیری ولكن من أهل الجنة بلکو توش أهل بهشتی. هر وصف پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجتن لأعلمن أقواما سحكي دا مروف بترسل أس هند قوم ناصب من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة. بجتن أس هند قوم ناصب كم رجع قيامة هند خيرت مظنت هاي تمت جاي تهامنا أمثال جبال تهامة بيضاء. يعني تمت جاي تهامة هند مظنن. أو جاي سبي كو جاي جلك مظنة. بل رجع قيامة فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. خدا تعالى رجع قيامة بدل بر هواي. که تو زوبا و دی پیچ کتن و همیه ناهیلتن. واضح برا؟ اوه وقتی پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوتی صحابه ترسان. ثوبانی گوت یا رسول الله صفهم لنا جلهم لنا ان لا نكون منهم. گو ای پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم که وصفت وانا بکه بوما وانا دیار که آشکارا که دائم نشوانا بن و نحن لا نعلم و ام نزان. پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوت اما انهم اخوانكم ومن جلدتكم. گوت او برایت وانا و هر وصف جلد وانا ويأخذون من الليل كما تأخذون. كتشون شاف نفيجات كان أو شاف نفيجات كان صحكي فيد في شاف نفيجات جناكن ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. بل هجر ما نبتن الجل قلناها دي هنجن سنورة خود تعالى بزنين ودي بأمر خود تعالى كن. أف كست هني بلا بترسن سر نفس أخوة كو خود تعالى عز وجل. وان خيرت وان دي أبيت هني أبيت وانا كيرين. Ku Xwedê Teala hemiya pêç bikit. Mirov wextê mîne tu tenê bêemriya Xwedê bikit bes li dev xelkê û zahirî xwe baş derêxe tu rastiyê ve musîbet e. Û ya şindek xelkê ve jî gelî bira wextî karekî dikin ya şona ve hema xilas. Bo nimûne em bêjin hindeka remezan girt, hindeka pênc nivêj kirin, ew jî hindek sistî gelek tê de. An em bêjin karekî xêrê kir, sedeqe kir dê bêjit xilas. Ez biheştî me, me ya ser milê xwe rakir, ma çima? Nexêr, ne wisa ne bira. Wek çawa Xwedê Teala bijît yemunnûne aleyke en eslemû, minnetê li ser te dikin ku bisilman bî. Xwedê Teala bijît qul la temunnû aleyye îslamekum, minnetê li ser min nekin. Yanî gelek kes heyên bawer bikin, wextî başiyekê dikin ya şova dê xêr û minnetekê li gel mirovî kin. Bira hege tu tiştekê bikî tu bo nefsa xwe kî, tu memnûn bibe. Men amile salihan felînefsîh, wê karekê xêrê biket ew her bo nefsa wî ye. Ji ber hindê Xwedê Teala Azze ve Celle bijît wellezîne yu'tûne mâ âtew ve qulûbuhum weciletun ennehum îlâ rabbihim râci'ûn bijîtin ew kesê dilê wan a tirs yanî ew tişta li ser milê xwe bi cih tînin jî belê dilê wan a tirsin ku dê berev Xwedê Teala veçin. Aîşayê got ey Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam aya ev ew kesene ew ê di zinayê dikin û ereqê vedixwin û diziya dikin. Pêxemberê aleyhî selatû wesselam got, La ya binte Siddîq, nexêr ey keça Siddîqî, keça rastgoyî ku Ebû Bekr e, welakînnehu reculu yesûmu we yeteseddequ we yusellî, belku ev e ew zalame ye yê rojiya digirit, xêr û sedeqa dike, nivêja dike, belê we huwe yexafu en la yuteqebbela minhu. Tirsitin ku Xwedê Teala jê qebûl neke. Ji ber çi gelê bira? Çimkî innema yeteqebbelullahu minel mutteqîn, Xwedê Teala bes ji mirovê teqwadar werdigirite. Abdullahê kurê Umerê Xwedê Teala jê razî be digot, Bes heger bi sana Xwedê Teala du rekaet sunnet yê ji me qebîl kirî le temenneytul mewt, ez a daxwaza mirinê kim. Yanî meqsed ew xwe çina mirov daxwaza mirinê bike? Bes çi? Yanî heger Xwedê Teala ji mirovê qebîl kir, mena mirovê ji mirovê teqwadar e, ma mena mirov çi dike li vê dinyayê? Mena Xwedê Teala ji mirovê razî ye, heş liqa Rabbil Alemînî mirov dê kitin. Her wisa Ibnu Ebî Muleyke dibêjitin Edrektu thelathîne min eshabin nebî sallallahu aleyhi ve sellem kulluhum yexafun nîfaq ala nefsî. Ev hege sehabe bin gelî bira xwe tu çi dibêjî me? Dibêjit ez ê gehiştîm sih sehabiyê pêxemberî aleyhi salatu vesselam hemî li ser nefsa xwe tirsan ji nîfaqê. Ji nîfaqê gelî bira. Ya me îhtîmala çend kiryarekê dikêmê basît em ê dikin def me ve em îhtîmala gehiştin rêza melaîketa. Bi rastî musîbet e. Ji ber hindê Hesenê Basrî Xwedê Teala rehmê pê be bijît Innel mu'mine cemea ihsanen we şefeqeten Îmandar ihsanê jî dikir, karê baş û çak jî dikir û tirsit jî. Belê we innel munafiqe cemea îsaeten we emna Mirovê minafiq xirabiyê jî dikir û emîn e jî ezaba Xwedê Teala. Yanî tu dê bînî dibêjî Seyda ma me çi kire? Ma bo çi Xwedê Teala me daxilî biheştê nakir? Ma ma dê bo çi Xwedê Teala me ezab dide? Ma me çi li gel Xwedê heye? Ma Xwedê Teala hin yanî ma Xwedê Teala hejî hindê em eqûbe kir. Erê wala heger tu Xwedê Teala ne hejî hindê ye, ne mihtacî hindê ye meqsed. Bes wala heger tu xwe bînî wê rêzê Xwedê Teala te eqûbe kir. Ka çawa Xwedê Teala Xefûr û Rehîm e, awsa jî Xwedê Teala Şedîdul Îqab e jî. Eve merteba şeşê bî. Merteba heftê û ya dumahîkê es-sebatu aleyh. Mirov berdewam bit. Eger mirov berdewam nebit gelî bira ewa mirovî kirî hemî dê çito pêç bitin. El mertebetu sabi'a es-sebatu alel heq. Mirov berdewam bit ser heqiyê wel xewf min su'il xatime û mirov bitirsitin ji dumahîka xirab. Liqewlihi sallallahu aleyhi ve sellem inne minkum men ya'melu bi'ameli ehlil cenne. Bijîtin êk ji we dê emelê ehlê biheşt dikir. Belê we yuxtemu lehu bi'emelî ehlîn nar. Di mohîka emrê xwe dê karê ehlê cehnemê kitin û dê daxilî cehnemê bikin. Subhanallah. Bijîtin we hâzihi eyzan min a'zemi ma yexafu minhu salihun. Eve ji bi rastî ji wan tiştan e ewê ku mirovê salih û çak gelek jê tirsan. Wehiye qelîlun fî zemanîna û gelek kêm e di zemanê me de. Çawa çi kêm e? Yanî tirsa ji di mohîka xirab. Dibêjin nexêr em îmandar hema em bimirin biheşt misoger e. Wazih e û ew nizanitin îhtîmala ew ser gunehê bimritin. Îca dibêjin fettefekkuru fi hali lezî te'rifu mine nasi fi hâzâ ve gayrih yedulluke ala şey'in kesîrin techheluh wallahu a'lam. Ev rastî ev babete jî gelek giring e û ev mecberî nûke hemî me gotiye heger tu vê xalê cih neynî her wekî te hemî nekirî hemî dê çitû namînitin. Ji ber hindê Sufyanê kurê Ebdullahê Seqefî got min got ey pêxemberê Xwedê ka axiftinekê bêje min Îslamê de ez pisyara kes dî nekim. Çi pisyarê dî ji kes dî nekim. Pêxemberê aleyhî selatû weselam got qul amentu bîllahî thumma istaqîm. Bêje min îmana bi Xwedê îmanê bi Xwedê bîne û piştî hingê berdewam ber ser. Rewasa Xwedê Teala Azze ve Cel yuthabbitu Allahu allezîne amenu bil qewli thabiti fil hayati dunya ve fil axire. Xwedê Teala Azze ve Cel mirovê îmandar thabit dikitin. Ve fedlê Xwedê Teala ne. Vêca emîn nebe, nebêje sedê sed xilas. Rast e bila mirovî hêvî û reca û rehma Xwedê Teala hebit, bes mirov sedê sed jî emîn nebitin. Ev hedîsa ku geleke bi tirs gelî birava Xwedanê kîtabê îşaret pê kirî, Inne ehedekum leye'melu bi'emeli ehlil cenne heta ma yekune beynehu ve beyneha illa zîra' heta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zîra' feyesbiqu aleyhil kîtab. Bijît êk ji we dê emelê ehlê biheştê kir heta gezek bimînitin navbeyna wî û biheştê de, piştî hingê dê kitêba wî lê qulipit, feye'melu bi'emeli ehlin nari feyedxuluha. Vêca dê emelê ehlê cehnemê ket û dê daxilî cehnemê bit. Ev bi rastî gelek sehma bi tirse. Ji ber hindê kane selefu yexafune min sewabiqi wel xewatîm. Selef ji sewabiqa ji tirsan û ji xewatîma ji. Sewabiq çi ne? Ew e ewa Xwedê Teala nivîsî di ilmil xeyb de, di lewhil mehfûz de ka ev kesê henê dê ji Biheştiya bit an ji cehnemiya bit. Mirov nizanit, Xwedê dizanit. Her wasa wel xewatîm ka dê dumahîka mirovî çawa bitin. Mirov dê li ser çi miritin. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî men kane axiru kelamîhi la îlahe îllallah dexalel cenne. Ew kesê dumahîk axiftina îla îllallah dê daxilî biheştê bit. Bes ka aya tu dişwan kesa bî ew ê Xwedê Teala tewfîqa wî didin. Dumahîk axiftin la îlahe îllallah bit. An jî tu dê devê te dê alozi tu dê bêjî ha ha an tu dê strana bêjî, musîqê bêjî, lehna bêjî. Heta dumahêkê ew bes Xwedê dizanitin. Ji ber hindê Îmamê Ehmed Xwedê Teala rehmê pê bitin demê sekeratê di mirinê de kurê wî behs dikin dibêjitin min telqîna bavê xwe dikir min digotê bêje la îlahe îllallah got zanî ewî çi digot digot be'du be'du got piştî hingê Evî Ebdullahê henê Ebdullah ku kurê Îmam Ehmedê got min got ey bab xêr bî wextî min digot te bêje la îlahe îllallah te digot be'du be'du çi mesele got hingê şeytan hat def min ve digot min got ey îmam ev fîtnê tu wisa mezin min neşiya te ez te ser de bibim manî hîn zanim fîtna Îmam Ehmed çend mezin bî xaseten derbareyê xelqul Quran û ku gotin Quran mexlûq e û Îmam Ehmed sabit bî li ser heqiyê û şeytan û çendîn xelkê dihatin gotinê bihêle çinîne evî tiştî nebêje nebêje Quran kelamê Xwedê Teala ne her Îmam Ehmed qebîl nekir û sabit bî li ser eqîda dirist ya ehlê sinetê û cemaetê şeytanê gotê ez hingî hatim te min neşiya te tu çend yanî zîrek bî tu çend sabit bî viya vê lehzê vêca ser deve bitin demê mirinê hec ku bêjî te fîtna de min neşiya te bes vê gavê temam xilas bes Îmam Ehmed çi be'd û be'd got nexêr ê şêmay ê şêmay yanî heta mirinê jî pêdivî mirov bitirsitin heta gihet liqaa Rabbil Alemin ji ber hindê Ummu Seleme Xwedê Teala jê razî be dibêjit kana ekseru dua'i Nebî sallallahu aleyhi ve sellem pitirîtirîn dua yani heke kesek vê gavê bijîtin pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi dua şemiya pitir kir aha eve cewaba ye ya muqellibel qulub sebbit qelbî ala dîn Subhanallah eger pêxember aleyhi salatu vesselam wisa bit tu çi dibêjî me Gelî bila me gelekî dîtin heval û biraderêt me bîn nivêjker bî şefnivêj şefnivêjê dikirin nivêja siharê bi cemaet rojî û nivêj sunnet rehberdan delik belê piştîngê hêlatin Îca eve lazim e mirov daymen dua ji Xwedê Teala bikitin. Got min got ey pêxemberê Xwedê xêr e tu pitir ji hemiya vê duayê dikî? Got ya Ummu Seleme innehu leyse ademiyun illa ve qelbuhu beyne usba'eyni min asabi'illah. Nîne ebdek illa dil wî navbeyna du tilê Rabbil Alemînî de ne. Femen şa'a qama ve men şa'a zagh. Ew ê Xwedê Teala viya dî wî sabit ku tu yê viya dî wî ser de bitin. Îca bi rastî Ev jî gelek giring e. Mirov dua ji Xwedê Teala bike sebatê bide mirov. Belê li vê ez ê mizgîniyekê dim inşallah. Wek çawa Şêx Ibn Utheymîn û xeyrî wî Ibn Receb ji berî wî îşaretê bo dikin. Ew hedîs me behs kir inne ehedekum la ye'melu bi'emeli ehlil cenne. Kesek bêje çawa ez ê karê başiyê kim, qenciyê kim û dimahîka xwe Ez ê vêca xerabiyê kim û daxilî cehenemê bim. Ev e ulema bo meydayê diyar kirin hedîsek, rîwayetek hedîsê ya hatî Pêxember aleyhî selatû wesselam bêjit bi'emelî ehlî cenne fîma yebdû lînnas. Ew bo xelkê diyar. Ew ew zahirîyen emelê biheştê dikit bes batinîyen dilî wî ne safî ye gelî bira. Hema her li gel guneha û her heş guneha dikit û her dîv guneha dikit û her divêt guneha bikitin. Bes zahirîyen û îhtîmala nîfaqen û îhtîmala hema riyaen û sum'e Divêtin emelê salih bike pêş çavê xelkê. Ema dilê wî pîs e, dilê wî jenga tê de heye, heqd û heseda tê de heye, dilê wî ne safî ye. A ev kesê henê roja qiyametê, yanî efwan ji berî roja qiyametê, ji berî mirina wî ev e dimahîka wî dê xirab bite bi rastî. Ji ber hindê lazim e mirov bigihe dilê xwe, dilê xwe islah bikit, dilê xwe safî bikit. Xwe ji nesaxiyê dilî biparêzit, çimkî bi rastî heger dilê mirovî ne paqij bit, ne safî bitin, mirov bila bitirsitin ji dimahîka xerab. Xwedê Teala me biparêzit. Çimkî bi rastî heger mirov van karê tevê me biheskînin, van her heft merteba cih neynitin. Yanî tetbîq neke dê her carek hebit mirov bihêlitin. Evî îbadetî bo nimûne evî emrî bi cih neynitin û bihêlitin. Yanî mesela me goya êkî lazim e tu bizanî. Heger tu nezanî tu dê hêlî bira. Çend kes hegê vê gavê tewhîdê nizanin. Çend kes vê gavê ji bisurmana yanî heger vê gavê em bi kurtî behsê van vê muhazira xwe vê namêlka xwe dîsa bikin ev babetê me xilas bî. Bi kurtî em behs bikin. Çend kes ya êkê el ilmu bihî çend kes dizanim me çend cure bi wana behsê tewhîdê kirî li ser mînberê me bi xwe meselen ew mizgefta eslê xwe dibat xwîne çend cara minê gotî wana çênabit mirov ji xeyrî Xwedê Teala sîn bixwit belê piştîngî min wan min ji xwe ji wana bi xwe ê gulî bî dîsa bi pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sîn xwarî wek sehbetek ku hey êkî wisa behsê hindê dikir mirov hişyar be şirîka bi Xwedê Teala çênekitin ji sehbetek rastî çekê keyfe û keniye jî bes bo cihindê ye mirov bitirset ew jî çi ye? Te dibêjitin gotê bira hişyar be, şirîka bi Xwedê Teala peyda neke, ji xeyrî Xwedê Teala sî nexwe. Ev alimekî dibêjitin kesekî. Ev kesê henê elesas dabêtin vi ca wesa xwe derê xwe dibêjit xilas ji vêrê pê ve hêdî ez bi xeyrî Xwedê Teala sî naxwim. Gote pêxember hêdî ji vêrê pê ve ez ji xeyrî Xwedê Teala sî naxwim. Ev elesas hêdî sî naxwit ji xeyrî Xwedê Teala. Gote pêxember, Estağfirullah haşa. Ev cerîme bira mirov lazim e hişyar bitin. Tefasîlê tewhîdê gelek ji me nizanin bi rastî. Bila kes nebêjitin ev selefiyet hema daîma behsê tewhîdê dikin an bes kitêbê tewhîdê dixwînin. Gelek bar ke tefasîlê teyên ne xelk ne awam ne heta talib ilm nizanin. Lazim e mirov gelek xwe şareza bike tewhîdê ji ber hindê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ditin Allahümme inni e'udhu bike en uşrike bike şey'en ve ana a'lemu ve estağfiruke lima la a'lem. Hinde tişta tu nizanî. Ev heke pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje pa tu çi dibêjî me. Yani heta wek çawa ulema dibêjin ev îtîmada xelkê ser maaşî û ser hikûmetê û ser wezîfê û niza çi û van tişta heta ev ji hinde cara hinde haleta digihe babetê şirkî xelk nizanin talib ilm nizanin. Gelek tiştên diyê heye ji lazim e mirov xwe şareza bike ev e xala yekê el ilmu bihî xala du mirov hecê bike heke mirov hecê neke ev rastî diyê zîtirîn wexit hêletin. Ew tiştê Xwedê Teala emir pê kirî hecê bike û di çawa hecêkî gelî bira ev ji xalek gelek giring e. Te mucahide hebitin tu xwe zehmet bidî. Qaîde gelî bira tu hest bi şirînahiya îmanê û taetî nakî heta tu xwe zehmet nedî. Bawer bikin şirînahiya taetî û îmanî gelek şirînahiya hingivînî şirîntir e, gelek gelek mezintir e, gelek xweştir e. Bes bo kî ye? Bo wî kesî ye ew ê xwe zehmet bidin. Şef nivêja bigire, ji nivêja siharê bigire, ji taleba ilmî bigire, ji her tiştekî dî hebit bigire. Heta tu xwe zehmet nedî vica. Nebêje deh roja heyvek esman pê ve wila her wesa ne. Sala ihtimal hevek hêşî lazim e berdewam tu xwe zehmet bidî, xwe bite'bînî. Hingî tu dê hest pêkî û tu dê çend hecêkî, hingî milyara dolarî dînarî û dolarî bidin te yê dinyayê. Tu nawergirî û tu nadî bedel wê xweşiya tu şevnivêja dibînî, wê xweşiya tu ji nivêja siharê dibînî, wê xweşiya tu ji talaba ilmî dibînî û ji îbadetê Xwedê û ji zikrê Xwedê û heta tu mayîkê dibînî. Ya siyê gelê bila el-ezmu alel-fi'l eve mişkila gelekan e. Wextî gulê bin naçin emelî nakin piştîngî. Yanî çawa emelî nakin? Enyeta xwe nayên. Hege te enyet neyna tu te ne li ber bi tu bigî ma tu çawa kî? Mesela carê te enyeta xêrê înat îşallah tu wê di xêrê de yî. Daîma niyeta xêrê bîne. Heta heger dinya te piştî hîn nekir jî Xwedê Teala dê te bi xêr nivîsitin. Subhanallah çi keremek e. Ya çarê tu emelî pê bikî, xwe texîr neke. Ekser piştîngî emelî pê bikî. Şert emel e. Bila tu her bizanî. Ma heger te emel pê nekiribû çi ye? Ya pêncî jî pêdiviyê durist bitin ew emelê te. Xalîsen pê wecihê Xwedê bitin û ser rêka Pêxemberî bi sallallahu aleyhi ve sellem. Ya şeşê pêdiviyê tu hişyar bî ku wî emelî pîç nekî bi riyayê, bi şirkê, bi sum'etê van tişta. Û ya heftê ya dumahî kê te sebat hebitin ser heta tu dibihê liqaa Rabbil Alemînî we'bud rabbeke heta yetiyekel yeqîn. Ev em viya bêjin Xwedê Teala sebatê biket rizqê me, Xwedê Teala tewfîqa me bidet em îbadetê Xwedê Teala bi şêwazekê durist bikin û sebatê û îstîqamê biket rizqê me. Allahumma amîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.